Selam emir diketim Bede'el îslamu garîba ve seyeudu garîben kema bede. Emir diketin aleyhî selatu ve selam îslametiyê bi xerîbî ser helda û dest pê kir. Neferek û du nefer û sê nefer heta bere bere îslametiyê ser heldayî. Bi destpêkê îslametî geleka xerîb bû di nav dînê muşrika de. Bes bere bere vê îslametiyê geşe kir, para bû heta hevro li şerq û xerba dibêjinê Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Bes Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî we seyeûdû xerîben kema bede. Çitof li destpêkê yê xerîb bû bi xerîbî serhelda neferek û du nefer û sê nefer carekî dî berev xurbetê di zivrîteve û di xerîb bîteve. Hevro dînî îslamê wekî xwe yê xerîb nîye. Bes hevro bo çi Pêxemberî aleyhî selat weselam emir kir û got, Weseyeûdû xerîben kema bede. Dîsan di berev xerîbiyê zivrîteve dibêjine çitof îslam di nav dînê dî de ya xerîb bû, hevroj heke kesek di nav bisilmana de destêd xwe bi dînê rast û dirust ve bigrîtin dê yê xerîb bîtin. Her boye dibêjine Gurbetul îslamî beynel edyan we gurbetu ehlî sunnetî beynel muslimîn. Xerîbiya êkê xerîbiya îslametiyê bû di nav dînê dî de. Di nav dînê muşrik û kafira de xerîbiya hevr û xerîbiya ehlus-sunne ye di nav bisilmana de. Çitof wextê Pêxemberî eleyhî selat we selam tu gotî sebe'e Muhammed yanî Muhammed eleyhî selat we selam yê vegeriyaye vil dînê bab û bapîrêt xwe hev roj heke kesekî bivêtin destêt xwe bi wî dînî ve bigrîtin Ke Muhammed li se bû bêy li dînê wî zêde ketin û kêm ketin dibêjinê eve çi ye? Dînekê taze yê înay. Eve kesekê xerîb e. Pabo heta noke bab û bapîrêt me ho negotiye me. Pabo heta noke kesekî nedigote me heywana bo qebra venekujin. Pabo heta noke kesekî nedigote me tewafê li dûr qebra nekin. Bo heta noke kesekî nedigote me sûndê bi qebrî nexwin. Axa se qebrekî tu xwe veneden. Ha venew'ey dibêjin. Heta noke durist bû ke însan sûndê bi xeyrî Xwedê Teala bixwînîtin. Bo heta noke durist bû ke însan mewlîdê biketin. Eve çi ye ev dînê taze hingo înay? Pa bo heta noke melayêt me wene gotiye me bes hewarkene Xwedê yû li sunneta Muhemmedî eleyhî selatû wesselam laneden, li dînî wî zêde neken û li dînî wî kêm neken. Hingî dibêjîne ev e ew qewl e, ew axiftin e ewa Pêxemberî eleyhî selatû wesselam gotî, Weseyeûdû xerîben kema bede. Gotî dîsan îslametî berev xerîbiyê dizivrîte be. Îslama durist di xerîb bîtin di nav ehlê xwe de, her wekî li destpêkê ya xerîb bû di nav dînê dî de.